Bi xêr hatintan dikin bi boney beşdarî kirdintan li ahengê dirçûwanî xalî şehîdanî leşgerî roj li Berwarî 21 5 2016 ta ku 21 7 2016 320 meşk pêkraw man wergirt ke duyan afret bûn li hêzî yekî rojava meşqiyan encam da. Em 12 pêşmerge me tedrîb kirin ji ber perwerda taekwondo eskerî û ke perwerda me giştî di vir de dewra 11 em 350 insan bûn. Yê me tişta dilê me de em dixwazin ku derbê bila ew derbê çi şer bê çi avakirina insana bê pêşmerga bê ku derbê bila ew derbê em ê xwîna xwe ber de birjên. निहालेर मेरो आँखामा हेर त्यहाँ पाउँछौ आफ्नो चित्र। सजाइसकेछु मैले तिमीलाई मेरो यो मुटुभित्र। निहालेर मेरो आँखामा हेर त्यहाँ पाउँछौ आफ्नो चित्र। सजाइसकेछु मैले तिमीलाई मेरो यो मुटुभित्र। سلیمانی زۆر خۆشە هەفتەی یەکجارێ ئەم ئێرە پالەسەر ڕەفیقەکان بینی سەبقین ئێرە دانیشتای من ئیشەکە ڕۆزگاری ئیشن زۆر باشە هەیە دوای یک سال دو سال ئیتر ئارم بە نێپال. Rojane em wekû genç em komeka genca xwe lêk deyn. Em tên qesta geliyê baban dadikeyn û cihê ku em vê gavê lê jî dibînê pira kûçika li ser nahiya şêla zêve ser riyê şîn. Ji ber du eger em qesta evê ava henê dikin. Ê kehreb geleka ne baş e wekû giştî em seh keynê ku li ber muberîde û sibilête û panka em xwe hîn keyn. Ev egerekî ku yê serekî em daxwazê ji hikûmetê ya Herêma Kurdistanê dikin ku evê çare henê bo me çare kin û ya duyê ya ji xwe re girîngtir ber wez'ê xwe yê derûnî yê nefsî em ne mirtahîn bar ke şev û roj em xanî ve çi kar nînin çi şol nînin.